Bi destpêka êrişa li ser Rojavayê Başûrê Kurdistanê hikûmeta Tirk di navxweyê Tirkiyeyê de jî dengê hemû dijber û aliyên opozîsyonê difetisîne. Ji roja êrişê heya niha li seranserî Tirkiyê li bajarên wekî Stenbolê, Borsa, Mersîn, Hekarî, Mêrdîn û Diyarbekirê bi sedan kes ji aliyê polîsan ve hatin destgîrkirin, di heqê nêzîkî hezar kesan de jî lêkolînên yasayî hatin destpêkirin ji ber parvekirin û nivîsên wan yên li ser medyaya sosyal. Her hikûmet bi ti awayî rê nade hîç kombunek, xwepêşandanek an ji preskonferansek ya li dijî şer û gotina şer jî wekî tawan û propagandaya terorê dibîne. Me ev rewş û mijar ji aliyê yasayî ve ji du parêzeran pirsî. Parêzer Necat Zivingî û parêzer Subhî Özgen. Bi rastî yasayê Türkiye ana hali hazır yasaya bingehîn gerekçi normal yasayê cezayî ji alî vana da meriv bin hêre mirovek insanek dikare de her mijarî de her konî da fikra xwe bivêje. Lê belê mixabin di van rojê paşîn da pişt ser mesela roj ava Kürdistanê da û vê hareketa ku Tirkiye li wêrê dest pê kiriye di pişt wî da li Tirkiye li ser fikr û li ser raman û li ser azad bi fikrê di wî alî da pir tengasî çêbûye. Dadgeha mafê mirovay Ewropayê li gora hem maddeyê wî û li gora hem jî îçtihatî wî qirarî wî mirovek dikare fikrê xwe bivêje. Mirov heqê meriv heye meriv bêje ki ez şer naxwazim. Yani ku meriv got şer naxwazim ev ya ne dibe propaganda terorî ne jî dibe li gora ceza yasasya Tirkiye jî ne dibe suç normalî wihakiye. Yani gere meriv bikare bêje şer naxwazim. Mixabin insanekî ku li ser medya civakî, minak li ser Twitterê, minak li ser Facebookê, eger ki fikrê xwe bivêjin ji bo wî qirarê binçavkirinê distînin, bi şev davne ser malê wan, dikin binçav û dikine nazaretê paşê derdixine mehkemê. Ev ya tişkî ne rast e, ne hukukiye. Ji sala 2013-2014 hanû vir de li Tirkiye rewşeka awarte tê meşandin. Li gor vê rewşa awarte hemî yasa, hukuk, kanûn, kengî desthilata Tirkî bixwaze kare wan bêwate bike û bavêje aliyekî di salên destpêkê yê desthilata AKP de ji ber pêvajoya endambûna Yekîtiya Ewropa hebû. Li gor hinek kriterên Yekîtiya Ewropa li Tirkiye tevdigeriya îdare û ji ber vê yekê gelek mirovan dikaribûn fikr û ramanên xwe, hizrên xwe yan jî dijbûn û muxalefeta xwe ya li hemberî desthilata Tirk bihêsanî bînin ziman binivîsin. Lê belê wek min got piştî sala 2013 û 2014 û vir de Tirkiye êdî rasta rast berê xwe ji Yekîtiya Ewropayê dagerand. Weke dewleteke rojhilata navîn a totalîter a zordest êdî tev digere û mirov nema dikarin muxalefeta xwe, rexneya xwe li ser medyaya civakî jî êdî kes nema dikare binivîse. Pir caran vîdyoyê jî tên belavkirin, dîmen tên belavkirin ji xortên 17 salî heta bapîr û kalên 7 salî dema ji mikrofonekê re diaxifin, dibêjin ez nikarim biaxifim, ez newêrim biaxifim, heger ez ya dilê xwe bêjim ez ê bêm girtin wê tiştek bi serê min de bê. Yani kes newêre fikra xwe, ramana xwe bi awayekî azad li Tirkiye êdî bîne ziman bilêv bike. Parêzer Subhî Özgen bi taybetî bû rewşa binpêkirina mafê mirovan û mafê jiyanê yê xweciyên Rojavayê Kurdistanê jî got her ew çend ne hem welatiyên Tirkiyeyê jî bin, ew dikarin li hemberî xirabiyên li wan hatine kirin, di dadgehên Tirkiyeyê de dozê vekin û bi vî rengî dikarin doza xwe bigihînin dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê jî. Her bi vî rengî dikarin zerer û ziyana xwe jî ji dewleta Tirk qerebû bikin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.